Xaltî merheba ji te re. Çawa yî baş î? Baş Xwedê ji te razî be. Tu çawa yî tu ji baş î? Em jî baş in gelek spas. Navê te bi xêr? Zahîde. Xaltîka Zahîdê. Em îro hatin me berê xwe da Serhedê em hatin riya me kete gundê we. Ca em dixwazin te dî gundê we serûçav neyşê em dixwazin gundê we bigerin gundê we nas bikin lê pêşî em te nas bikin tu ji xwe dest pê bike. Tu çi dikê bi çi re mijûlî dem û rojê xwe çawa derbas dikê? Mijûlin nan patinê we mijûlin paletî ye êdî heq qede. Paletî heye hîn? E heye heye. Hûn erd diçênin? E cihayê didûn genimê didûn e xwedê nonê dipêjin. Penîrê çê dikem. Tu penîrê çêlekê çê dikî? Yê çêlekê çê. Çend heb çêlekê te hene? Yek e. Yek tenê? Yek tenê erê Xwedê. Herhalde tenê ji bo xwarina xwe, ji bo penîr û şîrê xwe hûn. Xwarina xwe ya piçikê xwe hin qede. Erê Xwedê. Ê tu tu li vî gundî hatî dinê yan tu ji gundekê din bûk hatî? Lê Nûdizê hame. Nûdizê. Belê. Tu tu bûk hatiyê vê derê zina şaş. Bûk bî me hame li wê derê. Piçikê me hûr bû me xwe dan kirin. Zemanê berê wiha çi nebû cereyan çi nebû. Erê Xwedê niha ji kir baş e. Niha gund gund gelekî mezin e, têra xwe mezin e ji xwe êdî hema bêje bi bajêr ve bûye. Wexta hûn nû hatin tu bûk hatî vê derê rewşa gund çawa bû, çiqas mezin bû? Yadî xweş bû, ekin hebûn, gihadirûn hebû, paletî hebû. Ey Xwedê. Te got ceyran tune bû wê demê ne wisa? Rewşa avê çawa bû? Ceyran çi nebû lambe hebû çira dihilkirin. Av hebû be avayê boş bû. Ey Xwedê. Şerm edeb hebû xel mala şibîne he nebû. Gele camê ya berê hebû. Ey Xwedê. Ca niha çawa bûye mesela niha têkiliya têkiliya mirova bi hev re qut bûye hinekê sar bûne ne wisa? Erê wala her kes mala xwe dane. Her kes îşê xwe ye mala xwe ye. Erê Xwedê. Ê çima wisa bû gelo? Hema nizam mile dergî şibî çû. Li gor te sedema vê guhertinê çi ye? Çima wisa guherî? Ê nizam hema mile dergî şibû zeman dergî şibî mile dî bûye. Erê Xwedê. Ku dem diguherê milet jî pê re diguherê. Erê Xwedê. Ê niha tu qet ji gund derneketî ne wisa piştî ku tu hatî vê derê tu qet. Heta Stenbolê çûme. Çend sal e ma? Wala ez du sê meha mam hatim. Tu wisa diçe û tê mêvanî diçe û tê. Me sewa bûka xwe sewa piçikê xwe erê Xwedê. Zarokê te li Stenbolê ne? Belê. Bûka min lê ye kurî lêrî ne erê Xwedê. Ê li vê derê li cem te zarok hene? Belê. Çend heb? Çakî çikilî hene. Belê. Tenatiya dinyayê ew heye bîdî. Lê baxçeyê te jî pir xweş e ha wisa hemû darê fêkî tê de hene tu dema xwe li baxçe ez bêm te piraniya dema te rojê li nav vî baxçî derbas dibe. Erê wala na baxçeyê xwe ne qeysiyê xwe çêdikin şûla xwe dikin ew e hin qet. Ê darê te yê qeysiya pir zêde ne mişmişê te tu çi dikê ji van mişmişa gişa? Erê wala em dikin. Ewk dikê hişk dikê yan? Dikene qeysî dene ca cînar tên em denê can jî Difiroşin ew e. Erê Xwedê. Wekî din çi çi hene di baxçeyê te de carê çi? Sêv e, qeysî ye, gûz e. Dara gûzê jî heye. Gûze yek du heb min dîtin ji xeynî va wekî din zeviyê ewkê we hene gûzê we hene yan na ji ber ku li vê herêmê pir. Erazî heye belê dar tiya çi ne. Erê Xwedê. Ê baş e xaltî gelek spas mala te ava em kêfxweş bûm nasîna te. Xêr bê ser çavan xêrê Xwedê Xwedê teba îşê we jî bêtin ser çavan. Merhaba ji te re. Merhaba hevala jî. Çawa yî baş î? Tu tu çawa nî? Ez jî baş im spas. Navê te bi xêr? Navê min Cîhan. Cîhan, em dixwazin tu hinekî xwe bidê nasîn bi me. Cîhan çi dike, bi çi re mijûl e? Navê min Cîhan e. Ez li wî gundê xwe dî dame lê belê ez Stenbolê dijîm. 10 sal ez çim têm. Ji ber cejnê em hatine cem malbata xwe. Em û gundine. Sed sal berê heya niha bav û kalê me li wî gundine dijîn. Em jî karker in Stenbolê, dişixulin. Da gawa dibe cejn an jî dawet tiştek em ser gundê xwe li ser mala xwe ji bo dayî bavê xwe xwişk birayê xwe tên gund. Gawa carek din çê dibe em ji bo xebatê diçin Diçin Stenbolê, cihê me mala me yek jî Stenbolê ye. Em Stenbolê jî dijîn, li vir jî dijîn. Yanî em diçin tên ha. Gundê me gundekê xweş e, gundekê kevnar e. Cîrarên me pir in. Yanî ê li vir jî karê wan, karê wan zeviyan diçînin. Heywana xwe dan dikin, jiyana wan wisa derbas dibe yanî ha. Tu li Stenbolê çi karê dikê Cîhan? Ez Stenbolê karkerê tekstîlê me. Belê ez karkerê tekstîlê me 4 û 5 sal e. Piştî xwendin sekinî me dest bi karê kir wê gav wisa berdewam e kanê tê jiyana me çawa çêbibe. Niha rewşa Stenbolê û rewşa kar û tedî rewşa Kurda bi giştî li wê derê çi ye? Wellahî rewşa Kurda yanî em bêjin baş e ne rast e. Rewşa Kurdan zêde baş nîne yanî ji wê avayî baş nîne. Bi aliyê aborî de pir nava zorê dan in. Yanî meaşê wan hindik e û jiyana wan bindest e. Em jî dizanin gelê me yê Kurd yê metropolan dijîn li gelek dijî asîmîlasyonê tên. Wisa jiyana wan ev jî nîvê nîv Kurdistanê nîvê nîv Stenbolê dijîn yê wekî me. Jiyana me wisa derbas dibe yanî ya. Baş e Cîhan tu dî niha di van rojê dawiyê de di van demê dawiyê de çend mehê dawiyê pir ewk dibe pir wisa êrîşên nijadperest li hember Kurda pêk tên li Enqere li Qonya û li gelek deverê din jî te dî ew karkerê ku ji bo karê demsalê diçin bajarên Tirkiyê wan rastî êrîşên nijadperesta tên. Li Stenbolê rewşek wisa ji bo Kurda Heye gelo mirov dikare behsa vê ya bike, tiştek wisa bike yan li wê derê rewş hinek cuda ye? Wellahî yanî mirov bibêje çune ye ew jî ne rast e belê li hember kurdan li hemû derê wê wê Tirkiyê yanî em çawa ji we re bêjin êrîş tê kirin, zulm tê kirin em ji xwe gelekê bindest in em jî vê dizanin. Daxwaziya me ew e Êriş neyên kirin, gelê me neyê qetilkirin, nekene hews û zindanan. Yanî daxwaziya me ew e em jiyaneke azad bijîn li ser axa xwe, li hemû deverê Tirkiyeyê, li hemû deverê Kurdistanê. Yanî baweriya me heye pêşeroja me ronahî ye. Baş e cîhan niha te dî ji bo ku em li Kurdistanê digerin hemû gunda jî hema bêje em pir kêm rasta ciwana tên tu zanî li gunda ji ber ku te dî derfetê kar û xebatê Tune ne li Kurdistanê û bi taybetî jî li gunda. Hemû ciwan berê xwe didin metropolên Tirkiyeyê ji bo kar û xebatê. Niha tu jî te got ev 10 sal e ez li Stenbolê me. Lingekî te Stenbolê ye yek jî li vê derê ye. Her çiqas tu ji bo xebatekê diçê jî dîsa jî têkiliya te bi vir re ew ewka te bi vir re qut nebûye. Dîsa jî hêleke te bi vir ve girêdayî ye ji ber ku malbat jî li vê derê ye. Niha Gelo tu difikirê ku bi tevahî, temamî vegerê vê derê, li vê derê tiştekî bikê yan jî derfet hebe ku tu derfet bibînê, tu dikarê li vê derê karek bikê ji bo ku tu li ser axa xwe, li gundê xwe bi cî bibe gelo yan na? Bi rastî jî em wê dixwazin. Yanî malbata me jî wê dixwaze, ew jî naxwazin em biçin metropolan. Lê belê bajarê me kar pir hindik e yanî. Hûn jî dizanin kar pir hindik e. Mehmet Uzun dibê Ez xelet nebin bê dar li ser koka xwe, mirov li ser axa xwe şirîn e. Axa me axakê pîroz e, axakê girîng e yanî ji bo me, ji bo malbata me, ji bo her kesî Mezopotamya cihekî girîng e. Me jî dixwast em ser axa xwe bijîn, me jî dixwast em ser axa xwe cem dayî bavê xwe li nav eşîra xwe, nav gelê xwe de bijîn lê belê delfetê me yanî carna dest nadin me, lê me mecbûrî dibin derdikevin metropolan. Ê metropol jî aliyekê baş in, aliyekê ne baş in. Yanî mirov metropolan de dinyayê dibîne, mirov xwe nas dike. Yanî çawa bêjim nêrînê mirov fire dibin. Hevaletiyê me, têkiliyê me yê li vir jî hene, yê li vir jî hene. Jiyana me wisa derbas dibe çi. Baş e Cîhan dixwazim tiştekî din ji bo gund jî pirsiyarek bikim. Te dît te got bav û kalê me de hîn li vê gundî bi cî bûne. Hinekî di derbarê dîroka gund de tu xwedî agahiyî gelo tu dikarî çi bi me re parve bikî ji bo dîroka gund? Ez ji te re bêjim yanî zêde lêkolîn min nekiriye lê belê gundê me berê de heya niha Yanî sed sal, 200 sal berê heya niha, mesela berê em bêjin deh mal bûn, îro piştî gundan, piştî miletê Wanê yê Culemêrgê hatinî gundê me gelek gelek qelebalix bûyîn. Yanî Niha çend mal e? Niha yanî ez tam nizanim belê nêzî ser 300 malî heye yanî. Milet tê de dijî kar û barê xwe dike yê diçe îşê karê zeviya dike heywanî heywana xwe dan dike wisa jiyana wan derbas dibe diçe nava gund de jiyana wan xweş e yanî ya. Gorê metropolan jiyana li vir pir xweş e hewa hênik e rezê te heye metropolan tu nikarî cihekê wiha bibînî nava rezekê de birûnî bin darekê de bi hevalê xwe re dû babê xwe re sohbetekê bikî tu gele her her tim bişixulî yanî. Ya li vir li vir yanî heftê salê carekê jî em bên bêhna me derdikeve em miletê xwe dibînin. Wekê din jî jiyana me wisa derbas dibe çi xweş e yanî em em bêjin zêde xirab e ne xirab e lê belê baş e tê pêşeroja me de tê tê baştir bibe ez wê bawer im. Hatî merheba ji te re. Eyvallah ser çavan. Ser çavê te nav gulan bê tu çawa yî baş î? Baş im Xwedê ji te razî bît. Hûn jî baş in çawa? Welle em jî baş in gelek spas malî ava. Navê te çi ye? Navê min Şêhet. Çi? Şêhet. Şêhet. Belê. Xaltîka Şêhet. Tu rihet î? Tu zanî em îro mêvanê gundê we ne. Em hat ser çavê te neyêşin. Xêr selamet bin. Gelek spas. Em dixwazin hinekî tu behsa xwe bikê ji me re. Te ciwantiya xwe çawa derbas kir? Tu anha çi dikê? Wala me tima çi bêje me derbas kir, me pez do, me nan pad, me mestkiya, me tevin çê dikir, me dahwet kir, me her tişt me dikir. Te her tişt kiriye wala. Her tişt me kir. Saeta te xweş be. Xwedê ji te razî be ya te jî xweş be. Gelek spas. Îca anha tu çi dikê? Tu rojê xwe çawa derbas dikê? Tu bi çi re mijûl î? Niştime, tenê me, piçûkê min çinînin. Ez hema ne min piçûk im. Zarokê te qet tune ne? Ne xemê min min ye, piçûkê min. Rehma Xwedê lê be. Mal day bavê te, Xwedê ji te razî bî. Xwedê îmanê dete te. Kesek nas li derdora te heye? Lebê. Kesekî nas li derdora te heye te got tenê me. Ev en yas e. Çi yê te ne? Ez jî kiça xwişka min e. Ba a a. Baş e tu ne tenê yî. Ne ne tenê me. Baş e. Ca ew ew li te xwedî derdikevin tu li cem wa dimînî? Eyala ew min xwedî dikin. Eyala delîlê me ew e. Xwedê ye ew. Ê mala wan ava. Mala te jî ava, Xwedê ji te jî razî bî. Gelek spas. Ez gelekî kêfxweş bûm bi dîtina te. Xwedê ji te razî bî. Em jî kêfxweş bûn dîtina he. Xwedê ji te razî bî. Xwedê. Tu rojê xwe çawa derbas dikê? Lebê. Min got tu rojê xwe çawa derbas dikê? Mesela tu sibeyê radibê tu heya êvarî çi dikê? Xwedê hema dirûdima xwarê cam hewan deran piçe amankê xwe şûşê xwe xwarina xwe hema ew. Erê Xwedê. Ê baş e xaltî gelek spas mala te ava û bi xatirê te. Te razî bî ser çavan ser seran xêr silamet. Xêr silamet. Gelek spas. Merhaba ji te re. Merhaba hûn ji xêr ne? Nav xêrê de bi çawan baş in? Xwedê ji we razî be hûn jî baş înşallah. Em jî baş in gelek spas. Em îro hatin berê me ket gundê we em dixwazin gundê we nas bikin wisa em rasta hatin me ku em silavek bidin te jî. Tu dikarî xwe bidê nasîn? Navê min Senar. Ez ji wî gundim me. Yalnız zarokdariya me İstanbulê derbas bî. Tu jî mêvandarî hatiye niha. Em jî hatin mesela em digerin îro miletê me were Erxebay me vir in, diya min vir e. Em hatine serekî wan bidin, bigerin miletê xwe bibînin. Ke em cihê xwe jî bîneke. Em cihê xwe jî bîneke. Em bizanin ka koka me kî te ye. Mezinê me kî mezin bîne. Em rewşa wan çawan derbas bîne. Em wê bîneke. Ser wê tê diçin. Çok şükür baş e wê gayê. E pir baş e. Ev çend sal e te got Stenbolê me? Ez 17 sal e. 99 çûm. 17 sal mam. Tu bi çi karî re mijûlî Stenbolê? Ez niha me İstanbul qedera zamaneke me hîla ez hatime ji vir. Niha gund namînim, şehir dimînim. Bir tekstil kent heye. Me li Li vê dê li Wanê? Li wê dê Wanê me dest pê kiriye em wî goyê dixebitin. Li Stenbolê jî we karê tekstîlê dikir? Belê eynî tekstîl. Eynî meslek tekstîl wî. Îca aniha hûn vegeriyane li welat we heman karî dikin? Nesîb yanî em got em tekstîl naxebitin êdî. Em kar nakin. Êdî 17 sal zaroktiya min têra derbas bî. Însan hinekî bijî îşek baş xwe bike. Em hatin wir wan î tu mesela îş hebe ama kêm e. Ê çok şükür lê teksî kend dest pê kir em jî wî goyî karê xwe wê derbas dikin. Çawa pir pir zêde hene kesê ku hatine li vê derê karê tekstîlê vekirine û dixebitin niha? Niha dixebitin ne ba me tekstîl kentê. Çi çend duê tekstîl kentê de çend atölye hene? 22 atölye hene. 22 fabrîka dixebite. Niha baş e yanî bû miletê me jî baş e çünkü îdî naçi gurbetî. Naçi gurbetî yani xeybî gurbetî gencê me diçû mesela em xwe jî diman em bêkar diman. Ne evlî nebî mesela ûdek me digire em têra me jiyana xwe derbas dike ama zehmet bî. Aile tune, eqreba tune, dayîk tune mesela. Me ew sixintî dikişe çok şükür îsal du sal em memleketê xwe ne, no miletê xwe ne. Înşallah berdewam bike. Pir baş e ya bi rastî jî ev ya ji bo ciwanê ji bo xelkê derdorê jî derfetekî baş e ku te dî hinek hene der jiyana ji ber ku jiyana bajar e pir zehmet e. Ji bo ku ji bo ku te dî debara xwe bikin diçin berê xwe didin bajara li wê derê karek dikin lê ji ber ku jiyan li wê derê pir biha ye hemû qezanca wan jî li wê derê diçe. Hinekî dibin ew hinekî çawa bêjim wek wek girtiye wek hepsiyê bajara dijîn mirovê wê tê ji ber wê Ev derfetê kar ku li va dire werin avakirin pir pir baş e. Heme baş e çünkü çawa me zemanê me ser bab kalê me wirin ya. Milet wir e. Çok şükür rewşa wir jî baş e. Yani tu bêjî bu ne baş e baş e. Ama diçi gurbetî çawa biçi kete xeybî. Kesek tune mesela. E heta ew kültüra insan jî degîştibe. Ku zaroktoyê du diçî belî bî zemanê de baz bi insan mesela 13 salî çûm 20 salî hatim em bêjim texmînen. Tu mesela li vir bîtkey. Tu karê wir bîtkey, dawetê wir bîtkey, tu edetê wir bîtkey. Bêguman yanî çand 100% diguhere hereke ku hinekî mirov ne baldar bê ziman jî te ji bîr kirin. Giştibe îlla kî be ji ber wê bijî mesela can wisa çi dibe em tirkî can xeber de. Tu kelime bîro mût. Ama mesela yaşlî me na. Kelime tirkî tê de tune. Her daîm tu hekî can kelime bêjim em jî fam nakin em bijîm ev dayê te çi got. Bêjî kurê min axam kurd nîne. Anha pîr û kalê me ferhengê ziman in. Ji ber wê hûn çiqas ew bikin dikarin ji wan sûd bigirin. Ê wellahî lazim e em kara destê me tê em jê digire ama însan disa bîr dike. Çünkü zaroktayê tê re bî nav de sekinî gel dewam bike rewşa wan derbas bike jiyana te berdewam bike. Tu her zamana mesela însan karê xwe bîr nake mesela şam kultura xwe bîr nake. Dimînî ser wî de. Ama zaroktayê pişî mesela Pirê wî ew xebat, mesela Tirkî xebat. Zorikê min bi Tirkî xebat. Em Kurd. Zarokê te nizanin kurmancî? Mula zorikê min tinin. Mesela birazayê me hene, xwarzayê me hene. Para gele diçine mektebê jî ji hej dimîne hene. Ê ortam hem Tirkî xebat. Ama jî ji gund be kultura xwe bînoke. Wele li ku derê bê bila bê hewceyê ku zaroka fêrî kurdî bikin. Ziman ji ber ku pir girîng e. Tişta ku çandekê yan jî netewekê dike netew ziman e. Ji ber wê jî hewceyê ku bê parastin neyê jî bîrkirin. Em gelek spas dikin mala te ava. Yarazmî gelek xêr hene ser çawa hatine. Xaltî merheba ji te re. Hebo ser seron ser çon bin xêr xwedê bin. Gelek spas ser û çavê te nav xêrê bin. Tu çawa yî baş î? Baş im elhemdullah baş im derbas bi derbaskirina roj bi rojê ye. Êdîn hewsayê jiyan. Navê te bi xêr? Zeynep. Xaltiya Zeynep. Em dixwazin tu hinekî behsa xwe bike ji me re, te ciwantiya xwe çawa derbas kir, çîrokek te taybet heye, tune ye? Çîroka min çi ne, em hema cehîliya xwe ew piçikene xwe. Çare biçe devê xwe veke, dengê te pir nayê ya. Me cehiliya xwe piçkene xwedan kirin. Fatma ka didanê min de min didanê min de min ne neşê xeber de. Tu divê zê xweşik dernekevim tu dîsa xweşik ya. Ez qurbana ez pîrim cava ecî toza cehil. Wala tu hê jî xweşik î. Cendî xweşik. Wala xweşik î çavê te çavê te şînik xweşik. Min emeletkî ne. Gelek derbasî bê. Ez qurbana te bim gelek te minete. Ê îca te gom emrê xwe çawa derbas kir? Bira piçûkê me hebîn me belengozî mezin kirin, dawetê wan kirin, eskeriyê wan kirin. Çend zarokê te hene? Pênc. Xwedê wa ji te re bê. Şeş in ola. Şeş e. Didanê xwe kêm. Dê çi bikê? Hey didanê xwe kêm. Wê. Zaf xêr hatî. Ser çiwan ez xwe bûm. Çima diranê xwe derxistin? Tişin hem fidiyê min kul kine. Be. Em baş in îca te got zê derkevin kamera bila ez xweşiktir derkevin e. Ê tu jî mafdarî wele. Îca ka behsa xwe bike hinekî ji me re tu çi dikê çi nakê hema tu çi bixwazê bêje. Em hema derbas ke derbas ke no roj bi rojê no nepotine şûle piçûkên kulfete dare fêqiye. Ma hê jî biçûk miçûk hene li cem te? Ne du keçik man. Du keçikî man. Min kurî dawet kirine du kiçî jî dane. Du kiçî man. Xwedê wa ji te re bihêlê. Ez qurbûn û. Li derdora te ne gişiyan li bajêr in. Dûr in bajêr in. Yek wê Stenbolê yê jî Çarsî. Ev gundî jî ez bawer im piraniya wan li Stenbolê ye. Belê, belê heme Stenbolê ye. Tu jî qet diçê û tê? Wala du sal e neçûme ber wê qûnûr nayê neçûm. Nexweşî heye anha qet neçe ew der pir xerab e. Ez jî no ê Wanê jî heye Wanê çi ne? Wanê jî heye ama tu niha mesela li vê derê te dî tu nava xwezayê de yî gund e. E no çemo no boxçe no şime çi der e no şime çi. Herî baş ew e. Şime tixtor jî ez cayekî pê texsiyê diçim. E no. Tu baş dikî. Erê xwedê. Divê tu xwe biparêzî. Yê walayi ji xwe poyîz. Walayi ew kîçkene nû li nedeke. Hom toza nûyî şikê deket. Erê xwedê. Îca mesela we ji we jiyana xwe bi çi derbas kir, we çi dikir, we çi nedikir? Xwedê paz bî, heywan bî, şûl bî, îş bî. Ew 23 sal e ez bê mal xwe bîm. Me ew piçikene ew min xwe dan kir. Ji zû de rehmet kir. Sal e belê. Nexweşî mexweşî bû yan? Ey Xwedê nexweş bî. Rehma Xwedê lê be. Xwedê ji te razî be ez qurbana te em gele ji te minet e. Em çi çi Xwedê kî bitê emrê wî bi îrada û bi îşê wî bite. Çi eniya mirov nîsî tê biketin. Erê. Îca niha tu rojê xwe çawa derbas dikî? Ne baş e elhemdullah. Erê wala baş e. Tu çi dikî mesela tu rojekê heya êvarî tu çi dikî bi çi re mijûl î? Xwedê ez çi mijûl im hema darê ye berê we heywan we anê heywan çûne mîşkê we û darê we ber îş dixebit. Fêkî mekiyê te heye tu wan re yî? Darê fêkî hene baxçê te xweş e ha. Fêkî me zaf e hindî te bû heye. Erê Xwedê. Pir baş e ev gund ji wê hêlê de dewlemend e. Her baxçeyekî her malekî baxçeyê wa tije darê fêkî ne xweş in. Min jî darê fêqî ye darê fêqî ye milet heme heye beyê çi nebî ne zaf e. Beyê tu çûbo du malan sê malan sê çar dar çi ne heyekî 100 ta dar heye me 100 ta dar heye. Erê wele. Erê Xwedê. Îca tu çi dikî ji wan fêkiya? Hûn difiroşin yan hûn hişk dikin hûn çi dikin? Hişk dikin heme hişk dikin firoş. Hişk dikin wey dî noyne firotin her noyne firotin. Erê Xwedê. Pir baş mesele ewkek wan heye ka karek wan heye? Ê Xwedê dore geley ne be îzo min wina ke axi boş e dîsa. A adê were weke hişkê hem hew weke hişke serberke. Zehmet e ne wisa? Zehmet o gelek e. Ey wala zehmet o. Ji xeynî mişmişa tu çi hişk dikê? Xwedê hema ew tenê ne olîçe molçe ew olîçe nem hiş nokin kewne erdê hemin. Em neşînî quweta me êdî nogetê. Beyco. Ê bil gazî hineka bikin bila çê bikin ji xwe re bi. Em denê jî bîjnîne dorê bûte dorê bi xwe noda xwe tino beyca jî çi be be. Demek ki wexta ku pir bin wisa ye. Beyco be. Be. Hinek gunda yek darek tune ye yek dar. Belê belê wala yê me zaf in Xwedê. Yê me bêqom hene. Hindî te bê hene. Îro şûnda ez ê havîna werim gundê we. Tu qebûl dikê min? Qebûl dikem tu ser çawan bî ser seran bî. Ser û çavê te li nav gulan bî. Tu jî kurdkî min jî ser serî min bî ser. Gelek spas yadê bimên di xweşiyê de em jî malavaniya te dikin bi xatirê te. Ser çavê min ser serî min bên ser çavê min konda zerdele jî bixwe xwe. Em ê em ê bixwin em ê bixwin. Merheba ji te re. Merheba ji we re ser çawan e xêr. Ser û çav neyşe çawan baş. Erey sabe hîn xêr hatine ser çawan hatine. Nav xêrê de bin spas navê te bi xêr. Navê min Muzafer. Kekê Muzafer tu zanî mîro hatine li gundê we digerê em dixwazin gundê we nas bikin. Pêşî em dixwazin te nas bikin tu çi dike bi çi re mijûlî paşê hinek wisa derbarê gund em hinek sohbet bikin bi te re. Ez emlakçılık dikim. Pîrkedî mala te ne heye. Çîfçilixî dikim derbas bine ez. Pir karê te hene na. Elhamdulillah çok şükür. Erey sabe. Em dixwazin hinekî îca behsa gund bike ji me re. Gundê we gundek çawa ye? Bêhtir te dî debara xwe li ser çi dike? Aboriya wî li ser çi ye? Çend mal hene? Têkiliya gund bi hev re çawa ye? Hinekî wisa bi giştî ji me re parve bike bi me re. Gundê me yê qidimî ye, 150 sal heye texmînen. Ê wela qarişix e. Xebatkarê wê em bêjin Dayan de dixebitin, erazî dixebitin, çîfçilix, dikanê wan hene we debas dikin yanî. Belê. Têkiliya gundî ya te dî çawa ye mesela çanda vê derê tiştekî wisa çandeke way taybet heye ya mesela? Şibî beyê nîne. Beyê hebî niha nîne. Çima? Wala nizanim. Wenda bû. Enda bû çû yanî. E e yanî cînar cînar nayê naçe, miletî tunîne. Ê çima wisa bû li gor te? Wellahî tezatî ketiye nav milet. Dilê milet qet xweş nîne. Tam sedema vê yekê çi ye gelo yanî? Mesela em ji em ji rasta ketên dibêjin dibê niha bi hevdû re sar in, nexweş e. Ama mesela kes nabêje ji ber filan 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 sedemê wisa bûye. Yanî pêşiyê de ekonomî krîz tê. Hemî ev etkilemiş. Ha mesela krîza aborî tam tiştekî taybet e, tiştekî ew ke girîng e di jiyana mirova de. Lê çima mesela ev dibe sedema ku di jiyanê de mirov ji hevdu qut bibin, ji hevdu sar bibin? Sarbîn heye, milet re sarbîn heye. Wextê beyê nîne, beyê mesela deqa biba eyde hemî kes dihat tev digeriya. Niha cînar naçe malê cînar de. Eynen. Dibe ku te dî ev nêzî du sale ye rewşeke wisa pandemiyê heye, nexweşî heye, mirov hinekî tirsiyan, wisa çûn hatin qut bû. Bey dibe ku bandora vê ya hebe gelo? Pêşiya pandemînê jî eynî habî. Kesinlikle yanî pêşiya pandemînê jî hebî niha jî weye. Zane ji ber ku vê vê rewşê çandek bi xwe re ava bi xwe re ava kir. Te dî berê wisa têkilî pir xurt bûn, çûn hatin pir hebû navbera mirova de. Anha îca ji ber vê nexweşiyê wisa ewk bû. Te dî wisa hinek mesafe çêbû di navbera mirova de. Min got belkî ev jî sedemek ji ya wê be lê tu dibê beriya wê ye. Qet etkiya wê tunîne hema na milet da sarbînek heye, sarbînekî mezin jî heye. Hûn ji vê rewşê nexweş in. Nexweş e tabî kî dinya. Pekî ji bo ku vê rewşê veguherîn wek berê dîsa baş bikin, hûn tiştekî dikin gelo? Çawan sewext nebî. Mesela te dî hûn ji vê rewşê ne dilxweş in ya hûn dibê berê baştir bû, mirov bi hev re baş bûn anha kes kesî nas nake. Mesela ev yek nexweş e, hûn pê nexweş in. Lê ji bo ku hûn vê rewşê veguherîn wek berê, bibê wek berê, têkilî dîsa germ bibin, baş bibin. Ji bo vê hûn tiştekî dikin? Walla em dikin. Em hevra tên diçin yanî hez dikin jî disa çêbe ama hemî mezin a mezin nemane. Yanî şibî beyê mezin nemane. Beyê mezin tînan dibe dihatin diçûn. Niha jî milet hîdo hîdo înşallah şibî beyê bibe yanî. Ema baya nake. Ew çanda baş û xweş dirust bi mezinan re çû tu dibê? Çû tabi tabi mezinan re çû yanî ya xweş mezinan re çû. Hemî mane genç kes kesî dî lemîş naketin. Welhesile Xuda çêke ma wê dibêjin. Ê wele divê hûn çêbikin. Wellahî. Hinekî di destê we de ye. Ê tabî kî destê me de ne jî ema qafa hemî yek nîne. Yek tedî ha yedî ne ha ewî çendî ema. Bêguman yanî fikr û ramanê cuda cuda hene lê tedî hewceyê ku navberek bê dîtin. Belê belê rast e. Înşallah. Ê baş e em gelek spas dikin malî ava dem baş. Ser seyan ser çawa hene. Bi xêr. Halo merhaba ji te re. Merhaba. Çawa baş? Baş teşekkür ederim. Xêr hatine ser çawa hatine. Nav xêrê de bî gelek spas. Navê te bi xêr? Necmedîn. Xalê Necmedîn, em hatine îro li gundê we digerin, dixwazin gundê we nas bikin, dixwazin dîroka gundê we nas bikin. Gelek spas malê ava. Îca em dixwazin tu hinekî te dî ji me re qala gundê xwe û dîroka gundê xwe û xwe bike. Wellahî gundê xwe em lê em xwedê dane em ê vira mezin bîne. Bapiyê me hatiye bo gundê. Bapiyê me pêş de xûşe bê bîne. Şerê mihaciriyê de goş bîne çûne Zaxoyê. Piştî Rûsyayê lê berdayî çûyî cadî zivirîne memleket hatine ma qurî başê. Hinga heta niha em wek gundê Yaşamiş dibin. Bapiyê me jî wek gundê Yaşamiş bîye, bavê me jî lê Xwedê da Yaşamiş bîye, em jî wek gundê Xwedê dane Başamiş bîne. Navê gundê me jî Qurîbaş e. Esas navê Qurîbaşê kîteyê tê, navê Qirbaş e. Ji Qirbaşê tê. Qirbaş e, belê Qirbaşê anlama wê ew e zemanê Osmanliyê de lê Qurîbaşê dêr hebî, dêra lê cihê edaletê bî. Yanî Qirbaş anlama wê ew bî. Wê demê ev der hemû ew ki bile zimên Suryaniyan jî Ermenî hebûn li van deran. Çoxinlixê wê lê du mal tenê bisilman digotê hebîne, wey dî hemî Ermenî bîne. Qarşî gundê me jî Yedî Kilîse heye, ew jî cihê îlima wan bî. Yanî bîna em çawan bêje unîversîtekî ev e jî bölümê balî. Kampusê wên hene. Kampusê wê bîna kampusekî. Niha jî fotografê berê balê me mewcûd in hene. Paşê xira kirin tabî nemane ew tişta ne. Li vê derê bermahiyên kilîsê hene gelo yan? Kilîse cihê camiya kewn bapiyê me dewletê dexse satişê bapiyê me 60 hezar stand. Çend sal e ku mala zawayê xwe dan de tê milê piştê jî bi xwe kiriye cihê kolmalê Gamoy. Gundiyan gotê ku camiya gunde çinîn em ê ew jî bi xwe xêra xwe ke wext. Gundiyan îdaretan pê doşeman ewan wê dêrê de kine camî. Qedera bêje 70 80 90 sali ew camî dewam kir. Niha jî camî mevcûd e cihê xwe ye. Feqet camî edî gundiya cihê me çêkiriye ew camî niha yê ximdanê de têya niwêj nake. Belê. Îca te du te got kalê te wan kengî hatine piştî te dî ku çûn Zaxoyê di keng kîjan salê de çûn Zaxoyê? Sade panzdan mihacirî çêbî, şer çêbî, Rûsyayê basbîş kir, Êrmeniyan jî bisilmanan şerê wan çêbî. Yê me qismek çûne gehîştine Zaxoyê, hinek jî rê de şehîd bîn mirin ji xwe kuştin, ewan jî filan kuştin, filan jî ew kuştin. Qismek mal bavta yê qismamê bavê me çûne Bêlga Diyarbekirê. Çûn paşê yê Bêlga Diyarbekirê nan feqet ew ne nexwe hatin. Wextê Rûsya îhtilal kete tiya gihî çû ew şer kirin hatine lê. Dapîra min Mêrê wê hebî, ew mêrê wê du kurê wê hebî, bir sada bersingê mirin, mêrê wê şehîd ketibî. Ma vo gunde bapîrê min genc bî. Birayek wê malê ye, ew ê gel tabî eskerê Osmanliyê şer kir heta çûne Bakuyê, behsa Bakuyê me nezanî Bakuy kî der e ya Azerbaycanê. Heya Bakuyê çûye ka? Belê heta Bakuyê çûye. Piştî anlaşma çêbî, got şer xelas, bariş çêbî, hane Ixdirê. Sinir bî Ixdir. Li wê êdî ew derket, tezkere ew derket. Yanî êdî zamanê xilas bî xizmeta wê. Hate lê lê çû Hekaryan. Çû Hekariyê balî Hekariyê bî eskeriya wê. Yanî ew mîlîsîtiya hinga. Çû Hekariyê tezkere ew danê gotê tifekê bey Sêrtê teslîm ke, ala Sêrtê teslîm ke. Îca ew me behs kir. Berda giyê got min berda giyê ez giyam. Got min got ez hinde roj sala birsî hatim ez lê ez ê lê de bişime Sêrtê tê tifek min lê min bi têk min bikuj seba tifekê. Tifekê lê helden kağıza min dane me bişime li wê tezkera helden. Got komutanê li wê serokê li wê kire gaze. Got ê tifeka xwe teslîm bide kağıza nivîsî got beyka xwe ya çepê de hildey biçî Sêrtê. Li wê peya birsî hênî çû çû Sêrtê. Peya. Sêrtê tezkera xwe li wê dayê de gotê tifeka xwe min teslîmî li wê kiriye. Berata û deketinê tezkere û darê de. Li vê heta lê pênc tayîn darê de. Yanî isqaqa û pênc tayîn darê heta kete Wanê. Li vê heta lê pê pênc tayîn de gundan hate ket kevlê heywanan got me gem kida sewa girdi xwar me pê nifaqe dibîn me kokê gihayê derxistin pê nifaqe me heta wane lê qurîbaş. Piştî hatî qurîbaşê Lê hat qedera ku deh-panzdeh cînayê hebîn. Cînayê ehlê xelkê xweşe bî. Mala Ewliya Begê lê hebî, mala Şikurî Begê lê hebî, ya Mihemedê Emû lê hebî, ya Beyzî lê hebî. Ewan îdarê xwe nekin çû belê bapîyê min mala êdî bê ji kuriyê qesab ewan ew mal gunda neçûn. Hine jî bi wan cînarê başxe cihê başxe hatin muhacir bîn hane lê ma wa gundê heta niha dewam kir. Wexta ku bibor wexta di di 915 de wexta şer derket û li vê derê ew ku bû gund bi temamî vala bû wê demê yan na? Lê êmenî wê hatin ser dîskolozîyan ser kirin ku hê nanê wan yê taze ser tandîyê jî niha jî temsîyê mala mamê wan de hene amanê êrmenîyan hêj hene kawrê me hêj temelê wan in. Belê. Ê wekî dî mesele te goya hinekî jê me çûn hêla Amedê hinek çûn hêla Zaxoyê wekî dî yê ku derveyî welat jî hene gelo? Çûn Amedê bîne lê sereqûlê hesabekê waliyê henga yanê wezîrê henga birayê bapîrê me wezîrê wê bîye. Navê peyal bî dişte Diyarbekê dilden mirovê xwe hilden bînin bên bêje êdî wan xweş bîye em zor ne lê dewletê jî gotê we dewletê jî walî çû çarî kir efayê wan da gote miletê we ne cihê xwe. Tirkiyek jî heye ew Tirkî ya Wanê ye. Urfaya misafirî pasolî Tirkî ev ev Tirkiya Wan ser Wanê gotine. Hildan hatin têne Diyarbekê têne çixişa Diyarbekê çemê Dîclê hespê wê hebî got hespek bin dabî du xwişkê wê têya zêr bî. Gotê ez ê zor min biçim hewale em hezê bibînim bêm biçim. Nebêje hiş xorse xorskekê diket. Dostek wê hebîye axir xasiye wê hebîye dilê wê ketiye yekê dibêje lê rêke ez ê hespê biçim bêm. Çû dî nehat. Niha jî nehatiye. Li ku ye? Li wê derê ye? Kuştin me nezanî, malê wê me nezanî, îtî îtibat kesmiş bî. Feqet yekî Entabê derketiye Siwediya me ya me yeke Gotiye bavê me gotiye kurê wî gotiye ha yekê cînar çûye li wê kamyoncî bîne otelê otaliş bîne gotiye ez xelkê Qurîbaşê me. Bavê me gotiye bavê me Qurîbaşê me. Demek ki em rûf vi cihê kametka yenî em. We qet li hevdu nepirsî? Wela me telefonê wan hej bal me me telefon ke em hev sayax nakin. Ezmanê me yê Kurdî yê wan hev sayax nakin. Eca heta nesîb çap li wê de belkî jî. Qet meraqa hevdu nakin qey ya ma ziman çiqas çiqas cuda ye qey ji hev. Bo birayê bapîya me yê jî Rûsyayê girtî bibî me digot xwe kuştine şehîd bîye lê me nekuştine. Esîr kê nebine 20 Rûsa esîr giriye. Belê. Bêne gelek xelkê mintiqa başkalan xoşebê esîr kirin birin. Koletî dane şûlê 20 sale 30 sale cezaya xilas bî. Serbest kirin, sosyalîst bî, maley danê, dehata wê kirin, nifaqey bûra miaş balamiş kirin. Dewam kirin, îdî tabî îrtibata Rûsyayê sosyal sosyalîst bî lê bî bî ya hatin çûn çune bî. Piştî şoreş, piştî li Rûsyayê şoreş çêbû wisa maf dan wan. Wextê ku sosyalîst bî lê be Gorbaçov bilav kir, dewletê di wan ayrî bîn, eve dane Îsvîçeyê. Îsveçê. Kurê wê mezin bîn hatibîn ne me ezmanê ozay ne ev me zanet. We hev dût yanî. Belê hon ew hon elê ye. Xwedê ne îngilîzî zanî ne ezmanê tirkî kurdî zanî. Rûs zanî ezman edî zanî ezmanê Îsveçê. Me pay hev ser nekê. Hat nelê ser kê dola çûn êdî. Kengî hatin wana? Eve 15 20 sal pêşka nehatin. Eh. Piştî wê careke din nehatin. Êdî nehatin nexêr. Em jî dora sibî neçû me ezmanê wan nezanî me neşiya miçin bî. Nexwe niha li Swîsrê ew kê ehlê we hene. Ê wela xelkê lê hene êdî bîne xelkê li wê. Tabî dayikê wan yê li wê ne. Em bêjin êdî hûya li wê bîne. Bîne miletê lê wetandaşê li wê ne. Belê. Ê baş e xalo îca tu çi dikî? Tu bi çi re mijûlî? Wellahî babê me lê ew me ticaretê kir ya heywancilixê dikir. Me jî heywancilix lê em tarimê dikin. Birayê min êdî lê hene em çar pênc bira ne birayê min xandan e. Çûne şehran de Îstanbulê ne yê dewletê de memûr in. Ez tenê mama gundê de. Ez jî rêncberiyê dikim, cara ticaretê dikim, cara jî erebeya me kirayê de Qoruma da şûl dike. Wisa dewam diket. Zarma ran ji xwendin baş e, hinek mîmar in, hinek travmatik tip dî de, sağlıkçî ne. Hinek jê dewama medresa xwe dikin. Belê. Ê baş e gelek spas Malî ava saet xweş. Rehmet bavê ya xwe xêr bîn ser.